Silav roj baş hevalno hevîderim herkes baş e. Çend nûçe Mahmedekirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim. Lê pêşî dixwazim bînim bîra hevalan. Mîrî gotinên bav û kalan Güney Özdemîr îşev saet 21 de li gorî saeta Ewropayê bawekê zindî mîvanê me ye. Em ê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hestê wî bipirsin ka di nava gotinên bav û kalan de tiştê ku me îfade dike, rewşa me ya îro îfade dike çi hene ew ê ji me re bixwînê. Ez dibêjim mühim e bernameyekî balkêş be wê. Hûn zanin ev du sê salin giran nexweş bû, nexweşiyekî pir mezin derbas kir lê aniha baş e. Tenduristiyê wê gelekî baş e. Du hêvarê ez pê re axivîm. Qebûl kir mala wî ava. Ew ê îro saet 21 de mîvanê bibe. Yani îşev. Baş e. Kam binêrin ew ê çawa derbas bibe ez dibêjim hûn jî me tenê nehêlin, kerem kin werin em jê helbestan guhdar kin, gotinên bav û kalan, tiştê ku dikare ji me re bibe ronahî pêşiya me ev gotinên muhîm bextê Romê tune ye mesela. Roma reş. Vana gotinên balkêştir hene. Ez hêvî dikim wê baş derbas bibe hevalno me cî da nehêlin. Ev yek ya didin em ya datin aliyekê niha hemî tiştê ku li ser manşetê dibînin hevalno bi xwe çênekirine. Niha dünyayê de êdî konjonktûra siyasî ber bi ku derê ve çi em nizanin. Wê hin derkevin bibêjin bila serxwebûna Kurdistanê çê bibe, hin derkevin bibêjin temam bila Rojava bibe xwe ser, hinek derdikevin dibêjin bila bibe perçeyekî NATOyê bila Rojava bibe, endamek NATOyê tiştê wisa pir çê dibin. Heta kengê heta ku nîqaş hate kirin. Mesela aniha ev dosyê me hakikaten em bidim yani Mr. Graham yani ji bo Kurdan aniha pêşnûmeyekê hazir dike. Yani pêşniyazekê ji bo qanûnê dibêje yasaya rizgariya Kurdan. Mesela navê Kurdan dikeve nava qanûnên Amerîkayê. Ev tiştekî mühîm e. Cara yekeme her dewleta ku êrişê Kurdan bike yan jî heqaret li Kurdan bike yan jî bibe tehdît li ser hebûna Kurdan ew ê were cezakirin ji aliyê Amerîkayê be. Ev dibe qanûn. Graham xwe dispêre kîjan hêzan hevalno. Hem komarger hem demokrat. Ji xwe li Amerîkayê du partiyên sereke hene. Ew hemû jî dibêje piştgirî didin min ji bo Kurdan. Made Musa'ya divê ev qanûn derbas be. Lê wisa ne hêsane. Elbet divê Donald Trump jî îmze bike û di gelek derara derbas be ji bo heta ku were qebûl kirin. Em hema dest pê bikin. Pêşî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hevalno nûçeyekê lezgîn hebû gava din mixwend çetên hikûmeta Şamê bi dronan êrişê gundekî çilaxa kirine li Rojavayê Kurdistanê. Di deqeyên pêş me de ez ew ê jî bînim ser ekranê. Wê mesela ew ê deqekî mesela nexşê jî xerîtê jî ez ê bînim ser ekranê. Ez hema awisa. Aniha ciwanên Başûrê Kurdistanê, ciwanên Rojhilatê Kurdistanê ketine nava hereketê li eniyên peş ê şerciyê xwe girtine û ew ê parastina milletê xwe bikin. Aniha milletê me ê sivîl bi giranî di nava parastinê dane û dixwazin xwe biparêzin tiştekî pir xwezayî ye. Lê şervanên Kurdan jî li wê derê ne tu niyetekî şervanên Kurdan ku êrişê ser hêzên Şamê bikin tune ye vê gavê. Tu niyeta şervanên Kurdan ku êrişê ser çeteyên dewleta Tirkiye bikin tune vê gavê. Çavê dunya alemê li ser me ye, çavê cîhanê li ser me ye. Divê em li gorî peymanên ku me îmze kirine tev bigerin. Çi ye yek ji wan peymanan agirbest e. Em li gorî agirbestê tev bigerin. Lê ez dixwazim tiştek ji we re bêjim. Nenêrin ku qesede vekişiya ji dêre zorê Reqayê Tevqayê. Nenêrin ku ew qas vekişiyan heremên resen yên Kurdan. Hêza Kurdan heye. Hêza eskeriya Kurdan jî heye. Lê ev nayê wê manê ku milletê me ê Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê li malê xwe bimînin. Ev nayê wê manê. Çima divê em li malê xwe nebînin? Ji we re bêjim hevalno binêrin. Niha baweriya xwe bi şervanê xwe bînin. Ew ê biparêzin. Ew ê milletê me biparêzin. İmkanên wan heye, çek û silahên wan hene, îrada wan heye, bihêzin. Mi dîtine. Ez zanim. Hakikaten zanim bihêzin dikarin li ber xwe bidin. û çeten nikarin li pêşiya wan bisekinin.
Vaya katkın dayının aliyek. Çıma hun devel serpiya bud. Niyek. Deve deme de ku statüya revebriya xwaser. Deve deme de ku revebriya Rojavay Kurdistanê anha statüya wê di nîqaşê de ye di qada navnetî de. û em dibînin ku dosyaya temamê Kurdistanê yani dosyaya serxwebûna Kurdistanê, statüya Kurdistanê, yekbûna her çar perçeyên Kurdistanê anha di nîqaşê de ye. We bixwe dît ku serhildana we ev xeta netewî dikare bandor li tevgera siyasiya Kurdan bike. Qarayîlan numune ye. Qarayîlan vekirî got yek yeke Kurdistan yeke vê sloganê bandor li me kiriye em vê yekî weke talîmat dibînin. Di nava Kurdan de anha fermandarê herî li pêş kî ye? Murat Karayîlanî ne? Ew dikeve bin bandora sloganê we. Hûn dawa çi dikin? Hûn çawa li malê xwe disekin? Anha dem ew deme ku em xwe nîşanê dunya alemê bidin. Em nesekin. Eger milletê me li kolanan be bi daxwazên xwe ên rewa, meşrû û mantiqî hem dikarin bandor li cîhanê bikin hem dikarin bandor li tevgerên siyasiyên Kurdan bikin. Kesekî nikare li pêşî we bisekine. Çünkü hûn pêşa roja xwe tayîn dikin. Zarok, genç pêşa roja xwe tayîn dikin. Mirovekî heftê salî derbas bûbe rêveberên me ê heftê salî derbas bûbin hevan yani ew tenê dikarin bibin şêwirmend ji we re. Genç divê biryarê bidin. Ji ber ku pêşeroj, siberoj ya gencan e. Welat welatê we ye. Dewleta Kurdistanê dewleta we ye. Yani insanê ku êdî emrê xwe temam kirin hatin min dawiya emrê xwe nikarin di derbarê pêşeroja we de biryarê bidin. Hûn bi xwe biryarê didin. Ji ber vê dibe hûn bandor li wan bikin, tesîrê li wan bikin. Vaya mühim e ne mühim e? Mühim e. Anha Amerika hatiye Rojavayê Kurdistanê ser û bin dike. Wan çetiyan berde ser milletê me. Dibe em bikaribin bi xwe nîşandanê bandorê li wan jî bikin, tesîr li wan jî bikin. û anha mesela çend nûçeyek ku ez ê ji we re bixwînim hevan me li Kudirê mesela Graham tamam senatörekî bayabilindiya Amerîkî ye Lindsey Graham çima radibe pêşniyaz yasayekî pêşkeşî senatoyê dike ya jî pêşkeşî Kongreya Amerîkayê dike çima ji ber we deng derxist we çapemeniya cîhanê rakir serpiya ji ber vê yekî ye bi xêra we ye ne bi xêra dîplomasiya Kurdan e. Mesela Amerika, Britanya, Almanya, Fransa hatine cemhev. Civînekî berfireh li darxistine biryar girtine ku dibe her du alî ji agirbestî re rêzê bigirin, hurmet bikin. Çima? Bi xêra we. Ji ber vê yekî yani eger şervanê me îro di eniyên şer de di mevziyan de li ber xwe didin eger bi ser dikevin van navê manê dibe em vegerin malê xwe. Baş e heta vê derê süper. Hat fehm kirin mala we ava em bihevran anha ez hema vê yekî bînim ser ekranê em bi ciwanên me ên di eniyên şer de dest pê bikin ka ji Kudirê hatine çawa tevdigerin hevan me binêrin. Vaya min ji Anhayê girtiye anha li eniyên şer ka çi dibêjin. Em girdarî Rojhilat û Başûr hatûne bo Rojava bo bergirîkirdin li xak û niştîmanî xweman li ême sinûrbûnî niye li her şwênek her Kurdek pêwîstî pêman bê ême amadeyn biroyin bo layê û emeş partiyeka li ruhî ême li dilî ême hatûne bo cafîdayî xweman bo sergerekanî bergirî. Bijî Rojava bijî bergirî. Bijî berxwedana Rojava, bijî heval, bijî serbanan. Bi vî şeklî em didomînin nûçeyên gelekî xweş hene îro. Binêrin anha binêrin bangên Ewropa û Amerîkayê hene ji bo agirbest mayînde bibe ji bo korîdorekî ve bibe. Mesela anha li bendêne ku korîdorekî ve bibe di navbera Qamişlo û Kobanî de ev korîdor daîmî be û were parastin ji aliyê hêzên navnetewî ve garantûrî hebe yani. Ew korîdor daîmî be. Veya tişek pir baş e. Veya ez bawer dikim doh me rêzdar Murat Karayîlan godar kiribû wî jî eyn tişt gotibû ne wisa? Wisa tê bîra min. Korîdorekî hebe daîmî be.
و نه ji bo demkî, ne ji bo alîkariya mirovî. Min ji vê sloganê pir hez kir. Karayîlan dibêje banga milletê me yeke Kurdistan yeke ji bo me talîmat e. Ka ez wê evî jî bibînim? Ne? Tamam. Di vê naberê de Partiya Karkerên Kurdistanê ji ber ku xwe fesih kiriye, ji ber ku dev ji şer berdaye, anha hebûna wan li Rojavayê Kurdistanê tune ye. Hemî gencên me, ciwanên me ê di eniya pêş de şer dikin, bi temamî gencên me ê Rojavayê Kurdistanê ne, milletê xwe, dayîkê xwe, xuşkê xwe diparêzin. û xuşkin birayê xwe diparêzin. Dayîkin mêrê xwe, zarokê xwe diparêzin. Ji ber ku herkes di nava şer de ye anha. Yani hêz û quweta wan, teqeta wan heye. Ew şiyana wan heye bikaribin xwe biparêzin. Lê hebûna me a li kolanan bi armancekî din e. Em statûya xwe bidin naskirin. Em empoze bikin li ser cîhanê, li ser dewleta Tirkiye. Baş e? Vaya yek. Niha li Nisêybînê jî ew didome li Nisêybînê ne tenê li Seybînê, li Ewropayê jî meş, mîtîng li bajarên cuda ê Tirkiyê jî millet dimeşe li Rihayê bi taybetî rojava têkoşîna bi rûmet a gelê Kurd e ber bi sînor ve dimeşin. Hêvî ew e ku bikaribin di navbera Pîrsûs û Kobanî de sînor biqelişînin, hilweşînin, alîkariyê derbasî Kobanî bikin. Armanc ew e. Li Nisêybînê jî armanc ew e ku derbasî Qamişloyê bibin, alîkariya pêwîst bigînin. Bi qasî ku em hîn bûn, anha hevando, hevalê min ê Kobanî rojname van ji min re peyam şandiye, gava din şand, ku ez bikaribim bo we bidim gudarîkirin, niha wê derê rewş çi ye? Ez bawar dikim qismekî alîkarî giştiye wê derê. Dixekî zû de em bo we nedaye gudarîkirin ji ber ku wê derê ew tune bû. Wê derê min deverekî şaş fêkiriye. Ka me derin hevalê me çi dibêje? کهربا و اینترنت لسر حریم به تمامی هاتیه خود روز باش گریدای بازار کوبانی و گندوار اینوی هری دایی انتکارم وی اکی بیجن دراو شهری دا دورپیچ بردامه گلی لحریم دناو شرط و مرجین دجوار ین زبستانی را در باز دبن جو گندوار این کوبانی کجبری اکی زیده بر بباجر و چی بویه جلو را انکارم وی اکی بیجن کو کجبری هایی ری لبر شرط و مرجین دجوار یه جیانه وکریه دراوش هایی ده گل پریشانه پیوستی های گل با آریکاری مروی هیا لالی دن امدکارم بیجن آف کهربا و اینترنت لسر حریم به تمامی هاتیه خود کرن دراوش هایی ده سارداری باجار کوبانی تبی که به رول و میسیون خوراده به جوی چاره سر کردن آقاوی دراوش هایی ده مبری جد خویا کردن لباجار کوبانی چند بیر هنه سارداری حول داده جوان بیران آوی لسر گل بلاغ بکن اف بیر جی جوی وخوارنی ند از داینه دما که آفتی بردان جی جبر که هجماره که زیده آنیشتجین حریم کوبانی هیا جلو را آف وقتی خواستن ناگه ها گلی حریمی بخوشی پرزگره که جدیه لانی دن الکتریک الحریم مگو تمامی هاتی خود کرن حتی وان که دیانجی حتی وان دخیانجی الکتریک به تمامی لسر باجار تنه یا اینترنت به تمامی لسر باجار تنه یا وانه جی بخوام پرزگره که جدی لحریم چی دیکنه ده همان دمی دمتکارم وی اکی بیجن چطه بسر حکمت دمکی آشامی به پشتوانی دولت ترکیه دو هم لروشنوای باجار کوبانی هم لباشور و به طیبت لروشنات باجار کوبانی لگندوار این کردان این کدی کردن خطا سینوری لروشنات باجار کوبانی چطه جهمان مالواتی
کمکوژی پیکانین ده انجام ده شهید و بریندار چی بون براستی وی اکی دنابا گلی حریم ده ترس و خوفه که مزن شکر لاریه ده برانبری وی هویتیا که چطل سر گلی حریمی ددن شکرن برخودانه که به هم پا آگل و شروان هم هیا جلو را دربل چطل هم ها داین چطل چون دوکشیان حتی در اینجا شویج هم تکارم بیجن لسرانسر حریمی هم لروشلات باجار کوبانی هم لباشور هم لروشلات باجار کوبانی شر و پرچون باوی که دجوار بردام دکرن. تمام. مالا هواله می آوا ویگا و اوقاس از بدو مینم نوچیان نه ویس به ام نوچی هات بلاف کرن سناتور امریکی لیندسی گراهام وکی دوست کردان تناس کرن اف دمکیه داخویانی لسر داخویانیان داده اما جحله بیوروا دبیجه جبو پاراسنا کردان لهمبر گفن حکمتا نو یا سوریه او پروژه یاسایی که نو پیشکش بکه جزای گران لسر آلین ایرشکار فرض بکه لیندسی گراهام ایرو به داخویانیه که بالکشان سر روشا سوریه دیار کرد که روشا خرابیال وی ولاتی به فکاره که مزن دشوپینه گراهام هشیاری دا که ملت کرد دبن تهدید دبن گفه حکمتا نو یا سوریه دایه که لگوری وی هف پیمانا ترکیه سناتور کماری تقص کرد که اف دستبردان از کردان و ببه کارسات و ببه فلاکت جبو ناو و دنگ و برجواندین اولهی نتوی آمریکای. گراهام داخیانی خود دبیجه ملت کرد هف پیمان ما یه سرکه بون دا تکبرنا خلافت داعشی ده. لینسی گراهام اشکره کر اوه هفته جبو پاراسنا کردان پنگاوه که یاسایی باویجه. چیه اف پنگاو؟ دبی از اوه هفته پروژه یاسایی که پیشکش بکم که آرمان جاوه فرسکرم به یعنی فرسکرنا جزاین گران لهر حکمتکی لهر کمکی که باوه که دجمنانه دست باوه مافی کردان لدجی کردان دجمنیه بکه دبی اف یاسا لدجی وانه ناوه وی پروژه یاسای جیوه که یاسای رزگار کرنا کردان یعنی The Save the Kurd Act هاته دیار کرن پشکریه هر دو پارتیان جی هیه دبیجه لگوری باوریا لینسی گراهام اف پروژه یاسا ویل کنگره آمریکای پشکریه که گله که خورد بگره هم جی هر دو پارتیان پارتیا دموکرات و کمارگر و پشکریه هر دو جی بگره و گله کس امضا خواه باویجن بنی اره بکن ادبیجم قای افتشتی که مهمه گراهام هر وها دست نشان کرد که دوی اف یاسا خودهز و باندور به دا کو انجام بده لبندا آگاهیان بده بجه یعنی از بارد کم دنوا وی هفته دا وی آمده بکی هفته پیشمه وره پجراندن لی امزه دانالد ترامپ شرطه نه شرطه از بارد کم شرطه اوی بکار مویجی یخنا بکن جبر کو باندورا لینسی گراهام لسر دانالد ترامپ جی گلکی زیده نه بقاسی کو حوالی میل امریکا راد گینن ev meseleya Rojavayê Kurdistanê êrişa Sûriyê li ser Kurdan pir nebiye roje. Ji bo wan tiştekî pir negirîng e, yani nehatiye axaftin jî. Anha derdê Amerîkayê pir cuda ye. Derdê Amerîkayê pir cuda ye hevanna. Êdî Grönlandê û Ukraynayê meseleyên cuda hene, meseleyê navxeyî Amerîkayê heye, nakokiyên di navbera Ewropa û Amerîkayê de hene. Yani ji bo wan Suriye şerê li hember Kurdan yani tamamî hewalê tombarak kirine. Tombarak jî însanekî hakikaten para xwe ji medeniyetê, ji şerefê, ji hîsiyetê negirtiye. Yani negirtiye, Amerîk nedîtiye. Amerîk rast nehatiye. Yan jî şeref neçûye rastî wî nehatiye. Yan jî vicdan neçûye rastî wî nehatiye. Tamamen însanekî robot, pere, kapitalizm û xizmet. Hem waliyê Amerîkayê ê li rojata navî, waliyê yani. û hem jî bi dewleta Tirkiye dilîze. Perê dewleta Tirkiye dixwe ji wan re xizmetê dike û tenê yani heqîqet, adalet,
rastî ji bo wî nemihîme. Ji bo wî nemihîme. Projeyekî çê dike datîne holê, li gorî wî proje her kesî mecbûr dike tîne wê derê. Ama li gorî menfaatê dewleta Tirkiye projeyê xwe amade dike. Ev jî wisa ye. Niha ev proje yasa ku Lindsey Graham dostê Kurdan derdixe, ez dibêjim qey mühîm e. Niha di vê naberê de nûçeyekî din jî heye. Amerîka, İngiltere, Fransa, Almanya. Sê welatên giring yên Ewropayê bi tevî Amerîka. Ez wextê dibêjim Amerîka, ez hinekî xemgînim ji ber ku li ser navê Amerîkayê ew camerê ku para xwe ji şerefê negirtiye Tom Barak temsîl dike. Tom Barak di nav de ye. Ji bo wî ez hinekî xemgînim. Lê Britanya, Fransa, Almanya bi Amerîka re civiyan e sirf ji bo mesela rojhilata navîn ji bo mesela Kurdan. Niha ev Tom Barak da cihî digire. Tom Barak gelo dixwaze van her sî welatan îqna bike di mesela Kurdan de. Yani çavê xwe bigirin dengê xwe nekin, em vana qira vana bînin, em temamen rabikin ji holê. Yan hakikaten Britanya, Fransa, Almanya ji bo ku hinekî mafê Kurdan bi dest bixin zextê li Amerîkayê dikin. Em wî tam nizanin. Ka ez nûçeyê ji we re bixwînim, êdî em bi hev re bi xwe fehm bikin. Di vê naberê de hinek nûçeyê nû hatin hevanina. Ya çeteyekî hatiye girtin şervanên me ew wî tedavî dikin we qet dîta wî. Dîmen ez bara par vê bikim. Deqekî nûçeya deqeya da wî çi ye? Tiştekî heye ji we re nabêjim. Yani hevdîtinên Mazlûm Abdî didomin, hevdîtinên giring ê Mazlûm Abdî hene lê ji ber meseleyên ewlekariyê tiştekî ji we re nebêjim, nizanim. Yani Mazlûm Abdî çûye derekî ji xwe re hevdîtinan pêk dîne, hevdîtinên dasteyekî bilind dane. Lê ji ber ku nehatiye piştrast-kirin nikarim bêjim. Ne serî wî bixim belayê ne serî xwe bixim belayê. Ji bo wî ya baş em tenê bibêjin tiştekî piştrastkirî nebe, tiştekî heta ji aliyê Qesedê bi xwe ve nê îlan kirin em nebêjin. We got erê? Temam. Niha ev mesele Amerîka, Britanya, Fransa, Almanya piştgirî didin dirêjkirina agirbesta navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Dibên daxwaza tevlîbûna aştiyaneya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê derxistine pêş. Yani tevlîbûna aştiyane ya Rojavayê Kurdistanê ya nava Sûriyê. Yani êdî merû çawa pênasê bike nizanim. Entegrasyonê ya veya dişibe çi? Veya dişibe qet behs nekim ya. Tevlîbûna aştiyane. Yani tecavüza dilxwazî. Bi rıza dilê xwe bi li we re tecavüz kirin. Tiştekî wisa yani. Yani ew qasam merû zorê li milletekî nake ya. Wezîrên Karê Derve yên Fransayê Jean-Noël Barrot, Wezîra Karê Derve ya Brîtanyayê Yvette Cooper, alîkara Wezîrê Karê Derve ya Almanyayê Serap Güler, nûnerê taybetî ya Amerîkayê Karûbarên Sûriyê Tom Barak piştî civînekî daxuyaniyekî hevbeş li ser rewşa Sûriyê belav kirin. Li gorî wê daxuyaniyê, ew her çar welat piştgiriyê didin biryara dirêjkirina agirbesta navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Şamê. Ev agirbest a 15 rojan e. 24 vê mehê hatibû dirêjkirin. Di beşekî din yê daxuyaniyê de tê gotin em ji hemû aliyan dixwazin, yani aliyê Sûriyê û aliyê Kurdan dixwazin bi temamî girêdayê agirbestê bin. Ji aliyên derve jî dixwazin ku ji bo kêmkirina rageşî piştgiriya me bikin. Aliyên derve qesta wan gelo dewleta Tirkiyeyê muheqqeq. Aliyên derve em dixwazin ji bo kêmkirina rageşî piştgiriya me bikin. Yani agirbestê bin pê nekin. Welatên Rojavayî di derbarê rewşa mirovî de teqezî li ser pêwîstiya vekirina rêyên mirovî dikin. Welatên Rojavayî yani ev her sî welat Almanya, İngiltere, Fransa bi tevî Amerîkayê dixwazin rêyekê mirovî, korîdoreke mirovî were vekirin
ji bo alîkariyê. Pêwîst e ev rê yani ev korîdor werin parastin xizmetguzariyên seretayî li bajarê Kobaniyê dest pê bikin. Ji bo milletê me Kobanî çi îcab dike dibe alîkarî bigêje wê derê. Ev rê dibe were parastin. Di daxuyaniyê de teqezî li ser bicîhanîna peymana heştê mehê tê kirin di navbera Xesedê û Şamê de. Her çar welat daxwaz dikin ku bi lez dan baweyekî bi lez danûstendin dest pê bikin di navber her du aliyan de. Barmanca tevlîbûna aştiyane berdewamiya Bakur Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya welateke yekgirtî Xwedî Serwerî de. Yani Sûriyeya dibin kontrola Colanî de bila serwer bibe li temamê Sûriyê û Kurd jî dibin navê Qesedê de tevlîbûneke aştiyane pêk bînin. Îja ji ber vê yekê hebûna we mühîm e li kolanan. Dibe em hêz û quwetê bidin ji bo ku ev dewletê navnetewî ev Avrupa û Fransa bikaribin dema ku biryarekî didin li ser qedera me dibe hêz û quweta me hîs bikin bibînin. Şervanên me tenê xwe diparêzin. Em wextê derdikevin dervan ne ji bo parastina şervanan tenê ye. Ji bo ku em xwe nîşan bidin ku ka em çi ne? Em qewmin, em milletin, em statûyekê navnetewî heq dikin, parastinekê navnetewî heq dikin. Ji federasyonê heta otonomiyê, heta serxwebûnê. Çi dibe bila bibe em heq dikin. Çar welat di derbarê tevlîbûna Qesedê û artêşa Sûriyê de dibêjin, di vê baweyekî bi bandor mafê hemû welatiyan biparêze. Mafê welatiyan ne mesele, mafê milletan, yani mafê netewî divê were parastin li Sûriyê. Metirsiya Daişî û rola Herêma Kurdistanê. Di civînê de behsa xeterî metirsiyên Daişî jî hate kirin ve ya tamamen rol e. Tom Barak hakikaten derewet dike. Metirsiya Daişî hebiya we serbestin bernedda. Welatiyan Rojavayî şiyariyê didin di derbarê çêbûna her cure velahî ewlehiyê li derdora girtîgehên Daişê. Wan biryar daye ku bi lez civîna hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê saz bikin. Di herin saz bikin. Herin civînên hevpeymaniya navdewletî çê bikin, bê Qesedê çê bikin. Ka çewa çê dibe. Herin çê bikin. Di vê çarçovê de pesnê rola hevbeşên xwe da di rûbirûbûna Daişê de yani pesnê rola Qesedê dane di dema şerê li hember Daişê de taybetî navê Herêma Kurdistanê, Îrak, hikûmeta Sûriyê, hêzên Sûriye Demokratîk behsa navê wan kirine. Yani ne tenê Qesedê hemî ew navên ku min ji were gotin. Yani hikûmeta Sûriyê jî kirine nava wan hêzên ku li hember Daişê tê koşiyane. Ji ber vê yekî vana însanên derûne. Hikûmeta Sûriyê ya dibin kontrola Hetêşê de yek bil rabe ji min re bêje kengê li hember Daişê şer kiriye. Hemî bermayên Daişê yên nehatine girtin ji aliyê Qesedê ve îro li Şamê di nava Hetêşê de cihê xwe digirin. Îro di nava çeteyên dewleta Tirkiye de ne. İspata wî îcab dike? Na. Ji ber vê yekê hevano em henekî xwe bi van însanan dikin. Ev însanê ku heqeten hatine behsa van meseleyan dikin dibêjin hikûmeta Sûriyê di şerê li hember Daişê de serkeftî bûye tamamen derewan dikin. Henekî xwe me dikin. Henekî xwe bi mirovahiyê dikin, bi însanan dikin. Yani Herêma Kurdistanê me fehm kir, me Îrak jî fehm kir, me Qesedê fehm kir lê hikûmeta Sûriyê çima di nava wan hêzan de cih digire ku di şerê li hember Daişê de cih girtine. Rola wan, girîng. Ji vir û pê ve jî to rola Hetêşê û hikûmeta Şamê çê nabe hevanna. Niha nûçeyekî din heye yani wextê ku min xwend min got temam yani esprî ye lê min dît ku ne esprî ye. Yani ciddî însan radibin dawa serxwebûna Rojavayê Kurdistanê dikin. Yani camêrekî rabiye name nivîsandiye ji NATOyê re name nivîsiye, ji Donald Trump re name nivîsandiye û ji her kesî re name nivîsandiye û ji Erdogan re jî. Her kesî re name şandiye. Kî ye ev camêr? Günter Ferlingeren. Kî ye? Günter Fehlinger Jan kî ye?
ji Avusturya'ya Viyana başe ji berfirehbûna NATO'ya berpirsyare ê li welatê xwe. Yani berpirsyarê Avusturya ê ji berfirehbûnê berpirsiyar. Nûnerê NATO ê ji berfirehbûnê berpirsiyar. Em wisa bêjin. Rabiye pêşniyaz dike dibêje Rojava Republik. Yani Komara Cumhuriyeta Rojavayê Kurdistanê bila were avakirin. Vaya pêşniyazekî ye. Yani ez dibêjim qey mühim e. Bi vî şeklî ez nûçeya wî ji were bixwînim. Evaya tweeta wî ye. Ne? Bang li NATO û Trump kiriye serxwebûna Komara Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Eger ji ber vê yekê dibêjim hebûna we ya li kolanan mühim e. Kolanên Ewropayê, Bakurê Kurdistanê, Rojava, Başûr li her derê. Dünya we dibîne. Dünya we dibîne û dünya mecbûr e we qebûl bike. Yani me qebûl bike. Di wê manê de dibêjim. Serokê Komîteya Berfirekirina NATOyê ya Avusturyayê peyamekî ji serkirdeyên ji rêvebirên welatên Rojavayî reşand. Welatên Rojavayî yani Ewropa û Amerîka. Dibêje Rojavayê Kurdistanê hevalbendê me ye, êdî dem hatiye ku Amerîka û NATO serxwebûna wê qebûl bikin. Îro Serokê Komîteya Berfirekirina NATOyê ya Avusturyayê Günter Fehringer-Can li ser X'ê peyamek belav kiriye. Günter Fehringer tê de dinivîsîne ez bang li Yekîtiya Ewropayê dikim, bang li Ewropa, Amerîka, bang li welatên NATOyê dikim. Komara serbixweya Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Biparêzin. Ew berpirsê Avusturyayê sînorê wê komarê diyar kiriye. Yani sînorê wê rojhilatê Çemê Firatê ye. Çawa ku an hewin ser ekranê dibînin ji Firatê heta Sêmalka û heta Dêrekê. Yani daxwaza naskirina wê dike ji dünyayê. Wekî din di peyama xwe de rast navê biryarderên cîhanî bikaraniye. Daxwaz kiriye ku Serokê Amerîkayê Donald Trump, Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen, Sekreterê Giştî NATOyê Mark Rutte, berpirsa siyaseta derveyê Yekîtiya Ewropayê Kaja Kallas. Daxwaza wî divê li ber çavan bigirin, ji ber ku bi gotina wî Komara Rojavayê Kurdistanê hevalbenda me ye. Binêrin, navê wan jî dibêje. Baweyekî vekirî bang li wan dike, Rojavayê Kurdistanê hevalbenda me ye. Werin em nas bikin, bila li rojeta navîn dewletekê nû hebe. û endama NATOyê be. Ez dibêjim qey fikrekî pir baş e. Vaya eger çê bibe bi xêra we ye hevandino. Milletê me rabû ser piya, xeta netewî derxist pêş, bandorê hem li cîhanê dike û hem jî li tevgera azadiya Kurd dike. Qareylan doh daxuyaniya xwe da. Gelekî mühim e. Ez dibêjim di vê çarçovêde bandor li İmraliyê jî dike. Ev banga we, ev serhildana we bandor li her derê dike. Anha dewleta Tirkiye dikeve panîkê. Dewleta Tirkiye carekî din Kurd wenda kirin. Ez ji were bêjim. Di şerê li hember Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ê ku anha wenda kiriye dewleta Tirkiye. Yani êdî tu Kurdekî bawerî bi vê dewletê nayîne. Beriya êrişê qet nebe hin însanan hin derdoran bawer dikir ku pêvajiyekî heye, dewleta Tirkiye kevir li serî ketiye, hatiye ser hişê xwe, Kurdan ew ê ji Kurdan lêborîn bixwaze, ew ê girtiyên Kurdan, hepsiyên Kurdan serbest berde û ew ê hin qanûnan derbixe ji bo naskirina mafê Kurda û vir da wê da ew ê qismekî Rojava jî nas bike. Çawa ku Başûrê Kurdistanê kir hevalbendê xwe, ew ê Rojava jî bike hevalbendê xwe. Ew ê were li wê derê fabrîkayan veke, em ê bînayên mezin ava bikin, em ê banqeyan ava bikin, em ê petrola li wê derê derbixin li cîhanê bela bikin. Bila hem em fayde bibînin, hem ew, hem Sûriye. Bila însan bixwin, vexwin, kêf bikin, henekin. Bila însan mafê wan ê seyahetê çê bibe bigerin. Bila hinekî huzûrê bibînin. 5 sal em di nava şer dane, em nizanin huzûr çi ye. Em wextê behsa ger û geştê dikin, em wextê behsa xwarin û vexwarinê û dîtinê dikin, hinek hevalê me dibêjin yani viya tiştekî mîna lüks dibînin. Halbuki tiştek ne lüks e? Veya tiştekî însanî ye, tiştekî normal e. Veya ji bo vê em dijîn. Yani bi armanca
azadî em dijîn. Azadî çi ye? Nanûçeyekê nû hatiye evanno. Dîsa nekevim nava ew ê. Deqekê. Vaya ajansekî navnetî belav kiriye. La Cour prévoit Hesekê. Qamişlo. Deqekî. Dibe endamê qesedê li herema xwe dibînin ama dibin perçeyekî artêşî. Dijminiya di navbera her du aliyan de bi temamî ji holê radibe. Ev hemî di nava du rojên pêş me de pêk tê. Hevan me. Ez vê hema bi destûra we. Bi destûra we. Baş e. Ez vê hema wergerînim Kurdî. Ev teknolojî wisa pêşketî hevanno. Acayip pêşketiye. Ez anha ji we re dixwînim. Baş e. Nûçeyekî lezgîn e. Gavadin tiştek ku min ji we re got Mazlûm Abdî hevdîtinekî di qada bilind da pêkaniye. Dibin çavdêriya Amerîka welatên Ewropayê de bi rayedarên Şamê re hevdîtin pêkaniye. We goterê. İja di çarçova vê hevdîtinê de aniha hin biryar hatine girtin. Ez wê biryarê ji we re bixwînim. Tabî çavkaniya wê ji we re bêjim ku dirê ye. Vaya yek deqekî hevanna. Livan 24. Livan 24 rojname ku dirê ye. Ku ez bînim ser ekranê ez wê gunehê wî sûçê ji ser xwe rakim hevanna. Bila nebêjin bedran dere nûçeyên bê bingeh diweşîne. Ez ê bingeha nûçeya xwe bibînim ji we re. Yani qet nebe çavkaniya wî bibêjim. Êdî bila awsa. Êdî rast e, ne rast e nizanim. Weke nûçeya deqeya dawî, weke nûçeyekî lezgîn jî hatiye parvekirin. Aha vê derê ji we re Tirkiye wî jî vekim. Aha ji we re Tirkiye wî jî vekim. û ez ê jî Kurdî wî bixwînim. Hevanna. Li gorî çavkaniyên hikûmetê di gera nû ya danûstandinan de yani di tûra nû ya danûstandinê de di navbera hikûmeta demkiya Sûriye û Qesedê de bi Mazlûm Abdî re lihevkirineke di vê çarçovê de hate li darxistin. Yani lihevkirinekê çêbiye ez vê daynim ser ekranê paşê. Weke deqada wî jî ez binivîsînim. Bi lez beriya her kesî herhalde we ji min bihîst. Ji ber ku aniha di ajansa de nûçeyek bi vî şeklî tune ye. Ez ê bêjim General Mazlûm. General Mazlûmê xwe bi tenê nehêlin hevanno. Ji kerema xwe re. General Mazlûm di civîneke bilind de ye. Tamam. General Mazlûm di civîneke bilind de ye. Ev jî bila ser ekranê be. Ew sen bihêlin. Hevalên ku bixwazin dikarin bixwînin li ser ekranê. Ez dikarim bînim ez dikarim hinekî mezin jî bikim. Deqekî. Ewsa. Baş e. Dibê lihevkirin ev e. Wezareta Karê Hundir a Sûriyê li Hesekê Qamişlo deverên din divê were bicihkirin. Yani Wezareta Karê Hundir dibê rêvebirina Hesekê Qamişlo û deverên din bigire ser xwe endamên Qesedê li heremê xwe ew ê bimînin. Baş e. Yani endamên Qesedê her çend bibim jî vaye ez lê zêde dikim. Ew ê li heremê xwe bimînin. Şer û pevçûn bêne rawestandin di nava du rojan de ev lihevkirin divê bikeve pratîkê. Niha Qamişlo Kobanî navê Kobanî tune lê ji bo me a muhîm Efrîn Serêkaniyê dibe ew jî bikeve
statüya Qamişlo Hesekê û Kobanî. Ji bo me gelekî mühim e. Milletê me dibe karibe vegere hevanda. Milletê me karibe vegere warê xwe, ciyê xwe. Li gorî çavkaniyên hikûmeta Sûriye di danûstandinên nû ê îro pêk hatin de di navbera hikûmeta Sûriye û Qesedê de Mazlûm Ebdî weke nûnerê Qesedê tevlî civînê biye. Lehevkirinekî çê biye. Niha çarçoveya lehevkirinê hinek qismî derketiye holê. Çarçoveya vê lehevkirinê çi ye? Wezareta Karê Hundir wê bikaribe li Hesekê, Qamişloyê û li deverên din bimîne bi cih bibe. Yani sazî û dezgehên îdarî bikeve bin kontrola Wezareta Karê Hundir. Eleqayî bi eskerî tune evanna. Baş e? Artêşa Sûriyê naye Rojavayê Kurdistanê. Ez wisa fehm dikim. We jî wisa fehm kir. Artêşa Sûriyê naye Rojavayê Kurdistanê. Wezareta Karê Hundir tê Rojavayê Kurdistanê ev însanên me ê ku anha li wan dayîreya dixebitin, di rêveberiya Rojavayê Kurdistanê de dixebitin, ew dibin memûrên Wezareta Karê Hundir. Ciyê wan naguhere. Yani kesekî wana ji wezîfê nagire, zar û zêçên nizanim Hamas, Humus, nizanim cuda ê Şamê û nayên ji aliyê bîrokratîk ve me birêve nabin. Ew jî bîr kin. Walî dibe, qaymakam dibe, vana hemî ji aliyê herêmê ve têne tayîn kirin. Yani ji aliyê herêma me ve têne tayîn kirin. Hemî girêdayî Wezareta Karê Hundir'in. Tişta vê derê de ya balkêş ew e ku ez dibêjim lehevkirinekî baş e, Qesedê wê li herêmê xwe bimîne. Gelo Efrîn, Serêkaniyê, girê spî ku aniha ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine dagirkirin, ew jî bikevin bin kontrola Qesedê yan na. Ava ye mühim e. Niha ev nûçe me bu ara par vekir. Evan na. Kî dibêje Levant 24. Ev ajansekî ye. Çiqas rastî em nizanim. Çiqas rastî em nizanim. Ku em binerin çi dibêje? Dibêje Independent Syrian Media. Mesela çapemeniya serbixwe a Sûriyeyê. Baş e? Ama kontrola evê de ye kontrola Sûriyê de ye, kontrola Kuderê de em nizanim. Lê nûçeyek balkêş e dibêjim. Vaya yek. Ama hûn bixwazin ez dikarim di Ajansa Anhayê de jî, Ronahî TV de jî deqekî rêveberiya Xweser daxuyaniyekî daye ew jî lezgîn e. Deqekî tiştê xweş çê dibin. Tam di zindî de me tiştê xweş çê dibin. Rêveberiya Xweser çi dibêje hevan na? Tiştê mühîm hene. Tiştê mühîm hene. Deqekî awsa. Rêveberiya Xweser dibêje daxuyaniyên navnetewî bê gavên pratikî têrê nakin. Rast dibêje. Ez hema wê nûçeyê ji were bixwînim ka çi ye, daw çi ye. Kan nûçel vê derê bû? Rêveberiya Xwesera Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hewldanên ji bo agirbesta mayînde pêşwazî kir, diyar kir ku daxuyaniyên navnetewî bê gavên pratikî têrê nakin. Rêveberiya Xweser her kesî silav kir. Em rêveberiya Xweser çi dibêjin deqekî di daxuyaniya Amerîka Ewropa de di derbarê dirêjkirina agirbesta Bakur Rojhilatê Sûriyê girêdana bi agirbestê re piştgiriya aramiyê, parastina korîdorên mirovî, ji nû ve destpêkirina xizmetguzariyên bingehîn bi taybetî li bajarê Kopanê, Şopan, yani bersiv dide daxuyaniyê wan. Dema ku em teqezî li ser çi xebatên ku armanca wan bi dawîanîna tundî û parastinê sivîlan be, dibêje em piştgiriyê didinê. Rastiya li ser erdê bi tevahî bi naveroka vê daxuyanî re nakok e. Yani li ser erdê tiştekî cuda ye, tiştê ku Amerîka û Ewropa dibêje tiştekî cuda ye. Êrişên eskerî
Binpêkirnên peymana agirbestê ji aliyê hikûmeta Demkiya Şamê ve berdewam dikin. Ev jî berovajîkirina eşkere ya hemû bangewaziyên navnetewî ye bêyî ku tu gavên pratikî yên tedbîrên astengkirinê ji bo rawestandina van binpêkirina were navêtin. Dema ku gelê me rastî êriş û binpêkirinan tê, tenê dayîna daxuyaniyan bêyî ku tu tedbîrên pratikî ji bo rawestandina şer were kirin dibe eva têrê nake. Ev yek van daxuyaniyan ji asta helwestan derbas nake. Tenê helwesta we nîşan dide. Di pratikê de şertim dewam dike. Vana êriş dikin. Dema ku dorpêçeke giran li ser bajarê Kobanî didome, heremên ewle her tim rastî êrişên berdewam tên di van deqeyan de. Ev gefan li jiyana sivîlan dixe, aramiyê asteng dike. Berdewama van êrişan di ronahiyê agirbesta ragihandî de ji civaka navnetewî û aliyên ku piştgiriyê didin tê xwestin helwestên ciddî berpirsyariyê bigirin ser milê xwe ji zimanê daxuyaniyan bêtir dibe êdî ber bê pratikê ve gavan bavêjin. Garantî bidin milletê me. Parastina milletê me garantî bikin, êrişan rawestînin dorpêçê rakin, gihandina bê asteng û alîkariyên mirovî misoger bikin. Em bi rêzdarî berxwedana milletê xwe, berxwedana hêzên xwe yên eskerî di çarçoveya mafê xwe ê rewa de li hember êrişan disekinin, em wana silav dikin, parastina xak û rûmetê dikin, ewlehî û aramiya Bakur Rojhilatê Sûriyê diparêzin ev însanên me, em wana tevan silav dikin, em diyar dikin ku îradeya milletê me ji hemû hewldanên dijminahî û zextê xurttir e. Gotinekî pir di cî de ye, çi dibe bila bibe hewldanên milletê me a herî mühîm e. Niha di derbarê wê nûçeya lezgîn de ya ku hûn aniha li ser ekranê dibînin, min tiştekî hê di ajansa de nedîtiye. Ev baş e veya aniha di ku derê de mirov dikare bibîne deqekî. Mesela çavkaniyê erê Mazlûm Abdîl Şamê ye. Niha Lindsey Graham ji bo Kurdan Bankê Erebistana Suedî jî kir. Hevan aniha wekî din kîjan ajansa ragihandiye. Sê çavkaniyên bilind ên rêveberiya Xweser. Wan jî daxuyanî daye ku fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî li Şamê ye. Niha sê çavkaniyên cuda daxuyanî dane ku aniha Mazlûm Abdî li Şamê ye, îşev şevek germ e hevan. Ka ez vîya sererast bikim, General Mazlûm li Şamê di civînekê bilind de ye. Tamam. Ez dibêjim qey evaya mühîm e. Ka ez wê nûçê bixwînim hevanno. Ew nûçeya ku aniha li derekê hatiye parvekirin. Sê çavkaniyên bilind ên rêveberiya Xweser dibêjin ku fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî aniha li Şamê ye. Li gorî zandariyên ku van çavkaniyan dane, Mazlûm Abdî bi berpirsiyên Sûriye re li ser peymana agirbestê guftûgo kiriye, li ser tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê guftûgo kiriye. Lêbelê agahiyekî ji vê zêdetir tune ama aniha agahiyê nû tên. Ama tiştî ku min ji were got, ez dibêjim qey baştir e. Ya ku aniha heye û li ser ekranê dixwînin ev e. Niha em çi bikin ez ji were dûbarê bikim. Hevanno. Li gorî hin çavkaniyan rêveberên Rojavayê Kurdistanê jî piştrast kirine ku Mazlûm Abdî, General Mazlûm Abdî aniha li Şamê di civînekî bilind de ye. Li gorî çavkaniyên hikûmeta Demkiya Sûriyê jî aniha di tûra danûstandinan ya îşev de ya îro de di navbera Qesedê û hikûmeta Demkiya Şamê de lehevkirinekî çêbîye. Çarçoveya lehevkirina demborî demdirêj e êdiye ew nizanim. Çarçoveya vê lehevkirinê jî bi qismî eşkere bîye.
لگوری وی لحف کرنه همی دایرین فرمی ین لحسه که قامیشلو دیری که کوبانی و به وزارت کاری هندور و ورنگریدان مامورین روجاوی کردستان و وکی خواب بمینن لیه و گریده وزارت کاری هندور بن و یا بریجی منی قاش کربو یک جخت سور یه رو بریا خسر اوه هوانا مامورین روجاوی کردستان دبیج هرمی بن اویا یک یادن جی تشتا کل سر لحف کرنه اندامین قصده شروانین قصده و لی هرمی خواب بمینن yani neyine heremi Şam'ı bu devrin cuda. Evi ne ben endamın fermi, endamın takekesi ye artışı. Evi vaki kasede lehereme xabimine. Ve yetişteki başı. Letişteku em anha dıpırsın ve em nizanın heremin dagırkiri serikaniye gresipi Afrin. Gelo evi jibikevin nava ve çarçoveya statüya Qamişlo Kobani Heseki. Vaya pırmiyime. Mazlum Abdi Roji eşkere kir. Tiştê ku em ji bo Qamişlo Kobanî dixwazin, em ji bo Serêkaniyê û Efrînê jî dixwazin. Divê wisa be. Vaya ez dibêjim peymanekî pir mihîm e. Em herin hevando. Li gorî xwe hûn aliyê xwe da lêkolîn bikin, ez aliyê xwe da lêkolîn bikim. Ez dibêjim nûçeya lezgîn ev e. General Mazlum Abdî Nihal Şamê civînekî bilind daye. Ez bawer dikim civîn bi dawî biye. Bi çavdêriya Ewropiyan û Amerîkiyan. Ew daxuyaniyek û gava din mijwara pêşkêş kir Amerîka, Brîtanya, Almanya, Fransa bila Bakur Rojdatê Sûriyê bila wekê xwe bimîne. Ez bawer dikim di vê civînê de jî li ser wê biryar hatiye girtin. Ez bawer dikim hevano. Tişta gotina dawî ji wara dibêjim û xatir ji we dixwazim. Gotina dawî ev e. Rehabet bila tune be. Rehetî tune be. Şervanên me li eniyên pêş anha şer dikin li ber xwe didin. Vê derê de problem tune ye. Lê di naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê de ku temamê Kurdistanê li xwe digire, îro Rojavayê Kurdistanê sibê temamê Kurdistanê. Bi tu şiklekî milletê Kurd divê sînorê nava welatê xwe qebûl neke. Sînor rabe. Wextê ku ev sînor rabe, meriv hukmê coğrafya xwe dixe destê xwe. Meriv edaleta xwe bi xwe pêk dîne. Perwerdeya xwe bi xwe pêk dîne. Ev dersên ji bijarte li Şamê veya bêterbiye. Yani Şam çi layıqê Kurdan dibîne mekteb bila bi Erebî bin bila Kurdî tenê dersên bijarte be û heftê carkî du cara. Veya bê exlaqiya herî mezin e. Ku meriv pêşniyazê Kurdan bike. Dewleta Tirkî jî wextê ku vê yekê pêşniyazê we bike, jê re bêjin hûn bê exlaqin, hûn bê şerefin. Milleteke qewmê herî kevin ê rojhata navî hûn radibin zimanê wan perwerdeya bi Kurdî weke dersên bijarte pêşkêşî wan dikin. Vaya nabe. Ne gava yekem e ne gava dawiye. Em tu awayî vîya qebûl nakin. Dibe Kurdî bibe zimanê mektebê ji sinifa serêtayî heta üniversite û bi Kurdî. Ne tenê bi Kurdî jî müfredat jî dibe kurdewarî be. Em dîroka xwe fêr bin, coğrafya xwe fêr bin, tarixa xwe, kesayetî xwe fêr bin. Hevano. Bila çavê we li ser we be, çavê we li ser welatê we be, sînoran rakin, Pirsûs Kobanî wan sînoran rakin, Niseybîn, Qamişlo wan sînoran rakin û başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî bikin yek pir mihîm e. Ez berê ku xatir ji we bixwazim, ez dixwazim mîrê gotinên Babû Kalan Güney Özdemir hevano ji kerema xwe re Awsa Güney Özdemir hevalê me îşev saat 21 da mîvanê min e di derbarê van nûçeyên girîng de encama civîna li Qamişlo da civîna li Şamê ez bawer dikim civîn li Şamê ye encama wî ez ê ji we re ragihînim bi berfirehî û gotinên Babû Kalan jî em ji Güney Özdemir bipirsin baş e we got erê we gotibe erê ji bîr nekin bibin abone em vê kanala me ya Xeta Netîvî bi pêş bixin. Ev salekî ye zarezara me ye. Xeta Netîvî em bi pêş bixin. Xeta Netîvî em bi pêş bixin. Em dosyaya temamê Kurdistanê bikin yek pêşkêşî qadên navnetewî bikin. Em xwedî li xwe derbikevin xwediyê me wekî din tune ye. Emin û emin.
em dikarin bandor li her kesî bikin. Tevgerên siyasî jî, îmralî jî, hêzên navnetewî jî em bandor li her kesî dikarin bikin. Edet wisa ye. Millet biryaran dide. Ji jor ve tiştekî li ser milletê Kurd kes nikare ferz bike, milletê Kurd bi xwe biryara xwe dide. Anha milletê Kurd ketiye pêşiya rêveberên xwe. Her heben xatirê we silav rêz me bi tenê nehêlin saet 21 de. Dem baş.